Temaşevanê me ji bo bêtir derbarî şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de şîrovekarê siyasî Muslim Ehmed wê beşdarî bultena me be. Birêz Muslim êvara te baş be. Yanî derdora mehekê şer di navbera Hemas û Îsraîlê de rû dide. Ez nas bikim ev şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de ber bi ku ve diçe yan jî eger heye ku ev şer derbasî Sûriyeyê bibe. Êvar baş merheba ji we re. Bi rastî ev şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de em gişkê dizanin berî mehekê Hemasê operasyonek li gorî daxwaza hinek aliyên dervayî Filistîna li dijî sivîl û nişteciyên Îsraîl pêk anî. Îsraîl jî neçar ma ku li vê êrîşê vegerîne. Ev şera yanî gorî ku li jêra hatiye ku wekî dibêjin textîtkirin gorî ku tê xuyanîkirin ku Îsraîl dixwaze Hemasê û binesaziya wê ya çekdarî ji holê rake ku careke din ew metirsiyê li ser nişteciyên Îsraîlî û mûşekên Hemasê yên hane kor ku davêje çep û rast davêje ciyên hane sivîlê Îsraîl wa der dorana ku xwe jê xelas ke ev şera niha tiştê ku jê re hatiye ew kirin bi vî rengî ye. Ema ku di aliyê Sûriyê de ku mesele ku bigê Sûriyê em gişkî dizanin hemî lîstîkvan li Sûriyê dane û Êran jî yanî her tim xwetêdanekê li Amerîka dike ku qasî dikanibe belkî eva şera rawestinê ji ber ku Hemas yek jî baskên Êranî ye û li gorî bercewendiyên Êranê tev digere û dixebite. Em zanîn jî ku ev operasyona ku vê dawê Hemas dest pê kirî li dijî Îsraîl Destên Êraniya tê hebû, Êranî li paş wan sekinî. Yanî ku operasyoneke bi vî rengî bi hêz û bi quwet û Hemas bi tenê serê xwe nikane yanî bi rê ve bibe û wê li hember Îsraîl pêk bîne. Ji bo vê hawî yanî ev ya dimîne di navbera Amerîka û Êranê de û di berjewendiyê di nav wan de heta kîjan deqê ku berjewendiyê wan bi hev re ene Yanî ev şera ku bibe û nebe. Lê tiştê ku diyar dike yanî dibe ku meselen Îran têkeve ku Îran binêre ji ber ku me gotinên Amerîkan ên Îsraîlan dît gotin ev şera yanî wekî şerê li 11 Septemberê 2001 e terorekî gelekî giran û mezin e. Ji bo vî hawî dibe ev şera Serokwezîrê Îsraîl bi xwe jî got Rûyê Rojhilata Navîn diguhere. Eger ku Îran zanibe ku piştî Xeze û ji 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 Xezeyê biqedin û berê xwe bi wê de kin, wê Îran berî ku ewna berê xwe bi Îran ku şer keve. Lê Îran ku binêrê ne tê de ye, Îran dizane hebûna wê di şer de bi rengekî zindî têketina wê hebûna Îranê wek sîstem, rejîma Îranê rejîma Melalî li ser erdê di metirsî de wê bibe cangorî û qurbanî wê lê ji bo vê hawî jî Êran naxwaze têkeve. Lê Êran di hundirê xwe de dişewitî ji ber ku Hemas yek peligekî herî girîng di destê Êranê de ye. Eger ku ev peliga jî dest herê di wê demê de Êran peligên xwe hinekî winda dike û li hember Birêz Mislim di nava vî şerî de divê rêveberiya xweser yan jî Kurd divê çawa serderiyê bikin û tev bigerin? Wela te dî niha îro ev şerê ku li Xezayê dibe li gorî bercewendî ne û her kesek jî em dinêrin nêzî vê meseleyê dibe li gorî bercewendî. Tiştê ku ji me Kurdan tê xwestin ku em hinek tiştên dîrokî bûyî em dubare nekin. Em dûrî hestiyara kevin îro em Kurd li ser erdê xwedî hêz in, xwedî pergal in, xwedî sazî ne, xwedî binesazî ne û diyar e jî We hewcedariya hinek aliyên li herêmê û lîstikvanê di Sûriyê de û dervayî Sûriyê we bi Kurdan û bi hêza Kurdan be. Em hêvî dikin ev siyasetmedar û berpirsiyarên Xweseriya Demokratîk qasî dikanibin Xweseriya Demokratîk û wê hêza wan têxin xizmetî gelê Kurd li gorî xizmeta gelê Kurd tev bigere û li bercewendiyê gelê Kurd biparêze. Yanî tiştê ku yanî ji wan tê xwestin ev e. Îro tiştê li Xezê dibe ev şerekî bercewendî, şerekî pelik e. Yanî heta dewletên Ereb re em bala xwe didin yekî li ser ragihandinê ev yek tiştekî din e. Ewna dixwazin ku wek komarê xwe yê Erebî hinekî ji wan ditirsin diaxivin. Lê ema di hindir odên girtî de û di paş perda de. Evena vê operasyona Îsraîlî li dijî Hemasê li Xezayê okê dikin ji ber ku dizanin Hemas baskek ji baskê Îranê ye û daxwazên Îranê bi cih tînê tê û em zanin jî Îranê dewletên kendavên Ereba her wiha herî piçkî dorpêç kiriye diriya baskên xwe de û destwerdanê li hemî dewletên herêmê dike ji bo vî awê jî xelasbûna ji Hemasê di berjewendî hemî dewletên herêmê bi tevayî Ereban e ji bo ku aştiya ku aramiyek di navbera Îsraîl û û dewletên Ereban re çêbe dibe ku ji Hemasê helas bin dibe ku ji wek dibêjin ev pelikên di Îran û û Tirkiye jî heta ku bi kar tînê tê zanîn Hemas baskek ji baskê birayên Îslima Misliman û em zanîn jî Hîro Erdogan rêveberiya birayên Misliman rêva dibê dar. Aha ji bo ku Ereb û Îsraîl ji destwerdanên Îranê xelas bin bi hev re şerê Hemasê dikin ku ji Hemasê ji holê re kirin pişt re jî aramiya aştiya di navbera dewletên Ereban û Îsraîlê de. Birêz Mislim bergehên Amerîka yên li herêmê rastî êrîşên mûşk û bi mûşkan tên yan jî bi dronan tên yanî hêzên ku êrîşa pêk tînin dixwazin mesajeke çawa bidin? Yani evna Îran hertim Îran yani hemî peligên di dest xwe de hêzên dest xwe de çi ragihandî çi di aliyên xwepêşandana de çi di aliyên hestiyarî de çi di aliyên baskê xwe di Sûriyê de di Îranê de me dî baskê wan li li Yemenê tew şer li hember Îsraîl û Amerîka ragihandin Îran dixwaze qasî dikanê nameye ji Amerîka re bişîne ku yani ev şera bisekine ku Hemas têk neçe ku hêza Hemas têk neçe di vî hawî de Îran dixwaze yani heger ku bibe Îran xîzên sor derbas ke wekî ku emeliya Xaze ji ber ku emeliya ew operasyona li Xaze wan xwestin ku hinek peligên xwe zêde bikin xwe bihêz bikin lê ji destê wan derket û kê wek dibêjin Hemas wek hêz û ew peligane hemî ji destê Îranê derket. Lê metirsî di vir de ye ku Îran eva sînorên ku tenê xwetêdana li Amerîka derbas bike û şer bi rengekî giştî di navbera Amerîka û Îranê de derkeve ev ya dibe ku çêbe ji ber ku em dinêrin Îran yanî aliyekî li hember alîgirên xwe rût û tazî dimîne Yanî digot Quds û digot Felestîn û digot nizam çi ku nan dixwar û vedixwar û av yanî çi karî xwe hebû her tim Îsraîl bi kar diwan. Îro jî meydan li hambe vekiriye û Xezê hewcedariya xwe kesekî pişt wan bigire. Hemas li Xezê sivîl têne kuştin ji ber ku Hemas ji xwe re kiribûn mertalên zindî di paş wan de moşek davêtin xwe di paş wan de vedişart û tiştên bi vî rengî dikirin û aliyê dijî Yanî ku eger Hemas ji olê rabe, ev projeya we ya hîva şîî, ev ku Îran bigê xewna xwe bike hêzeke herêmî û çekên nuklerî dixê bi bi destên va wek dibêjin baskê xwe di herêmê de bi dest bigire, gî winda dike. Yanî îro Îran di rewşekî herî kampaq de ye. Şer bike wê ji holê hebe. Şer jî neke pelik ji dest darin. Ji bo vî hew ew neçar dimîne bi vî hawayî ku belkî yanî hinekî şer li Hemasê bi vî rengî bisekine ku Hemas û ji ew ê ji Xezê dernekeve ji ber ku Xezê derket di wê demê de Îran hinek peligên xwe seîf dimîne Hizbullah bê weta dimîne wê di wê çaxê de jî Ereb û Îsraîlî aştiyeke di nav xwe de çêkin û hêzeke ku ava bikin şerê baskên Îranê li herêmê bikin ji ber ku Îran metirsiye li ser hemî alan lê Îsraîlî tenê ji Ereba re dibêje ez dixwazim bi we re di herêmê de bi aştî jiyan bikim ev jî Gelek spas. Ev di navbera Ereban û Îsraîlê de di dema dawî de bi vî rengî xuya dikir. Çima em aştiyê bi Îsraîl re nakin û Îrana ya ku hebûna me dike metirsî ye. Gelek spas ji bo te çalakvanê siyasî Muslim Ehmed di derbarî şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te.